Dema mirov dibînin li tevahiya cîhanê bi taybet di bin navê dewleta em bêjin dewlet û Tirkiye de niho em bêjin şerê ku didit meşandin li ser rih û bedena jinê di bajaran de mirov dema dibînitin. Rojane jina ku em bêjin neyê qetilkirin, rojane jina ku em bêjin di nav Lapên em ji dewleta desthilatdar re pûç dibitin, ew roj nînitin. Ji bona wê me got tekoşînek pêwîst e, ji bona wê em divê tekoşîn û berxwedaniyekê bidin meşandin. Dewleteke hov heye bi rojane êrîşên li ser em bêjin jinên Kurd yanî jinên Kurd yê tevahî cîhanê em bêjin desthilatdariyekê li ser wana heye ji aliyê Zilamê dewletê, zilamê em bêjin xwe li ser hebûna jin xwe dide em bêjin mezinkirin. Ji bona wê her berxwedaniya ku tê meşandin em bêjin her tekoşîna ku tê meşandin divê em xwedî li kî derê jinek hat qetilkirin, kî derê jinek rastî em bêjin destdirêjiyekê hat. Tekoşînek pêwîst e divê weke jina kurd destpêkê em weke Ew bûyerên ku li ser wê jinê hatî meşandin, em weke li ser kesa bîna xwe yanî bihesibînin, ji bona wê jî em yanî xwedî lê derbikevin. Ji ber her jinekî bi navê jinbûna xwe li ku derê bidin, divê em wê êşa wê jinê bikişînin ku em bikaribin bi tekoşîna bi sedsala 21an tekoşîna ku Rêber Apo bi nav dike ya ku sedsala jinê ye, Divê em jin eger em xwedî li hevdu dernekevin, em xebatekî, tekoşînekî nedin meşandin, wê yanî di bin desthilatdariya heyî de wê em bêjin jin were fetisandin, wê were perçiqandin. Belê niha dema mirov temaşeyê dike rastî ji şerekî me got man û nemanê tê meşandin. Ev şerê herî qirêj yê ku dewleta Tirkiyê ku sûcê mirovahiyê Yanî derbas kiriye ji sûcên ku em bêjin li ti dera cîhanê ku ew çekên qedexekiriyê ku li niha li Tevgera Azadiyê li serê çiyayên Kurdistanê em bêjin çekên kîmyayî didim pêkanîn. Dewletekî ji di hev ketiye. Dewletekî ku em bêjin êdî nikare xwe li ser linga bigire. Em dibînin yanî rojane em bêjin çalakiyên hevalên ku di wa berxwedaniya de tên cihê moral û keyfxweşiyê ye. Heval em bêjin her gelê me yê ku li ku derê dibit divê xwedî li wê çalakiya wan derbikevit. Ji ber eger gêr û gerîla bi hev re şer nekit yanî bi hev re xebatekî nedin meşandin Gerîla erka dikeve li ser milê wana dike divê weke gel, weke jin xwedî li wê berxwedanê derketin, li gel wana di her milî de berxwedan û tekoşîn dayîna meşandin wê ew encax bikaribe dewleta faşîst em bikaribin hilweşînin. Zaten zêde zemanê wê dema mirov temaşe dike yanî wextê wî êdî nemaye jî. Ji bona wê me got em nêzî salvegera em bijîn 25 ya mijdarê dibitin yanî ji vê zêdetir berxwedaniya em weke jin berxwedanî rêxistinkirin lingê xwe yê rêxistinbûyînê di hemû qadên xwe yên ku em xebat didin meşandin de ku em bikaribin bi awayek fîzîkî weke jina kurd em bikaribin xwe azad bikin xwe em bêjin bi azadkirina Rêber Apo re xwe azad bidin jiyankirin. Ji bona wê me got her yek ku derê jiyan dike divê xwedî li tekoşîna xwe, tekoşî li tekoşîna jina Kurd, tekoşîn û berxwedaniya ku li çiyayên azad tê meşandin xwedî li xwe û gerîlayên xwe derbikeve. Ji bona wê tişta dikeve li ser Milê her jinekê divê em ji her demê zêdetir em xwedî li vê berxwedaniyê, xwedî li xwe derbikevin. Weke wargeh ji starta me di 15 mijdarê de wê heta 25 mijdarê ji bona em bêje çalakiyên ku di nava wargehê de werin meşandin yanî ji bona wê xebatek were meşandin xebat wê em bidin di milê Hevalên Meclîsa Îştar der endamên wan e de saziyên wan, komîteyên ku heyî her kê di milê xwe de di em bêjin li gorî rihê demê, li gorî rihê em bêjin. Pêvajoya heyî her kesekî ku em bêjin her komîteyê me di binya saziyên xwe de wê çalakiyên renga reng werin meşandin. Çi bi sînevzyonan dibe çi bi semînerên em bêjin li ser mijarên cuda cuda dibin. Li ser em bêjin çalakiyên ku werin lidarxistin reng û şêweyên cuda wê em bêjin di deh roja de wê ev çalakiyên me rojane wê berdewam bin. Ji bona wê ku em bêjin yanî ji bo 25 mijdarê her didin meşandin lê ji bo hemû demî jî divê zêdetir em vê çalakiyên xwe bikin em bêjin çalakiyên hîn xurtir hûn berhemtir ku em bikaribin yanî vê çalakiyên xwe bigihînin astekî ku herî jor yanî rojane wê wek di bin xebatên Meclîsa Îştar de werin meşandin wê ji her demê zêdetir me got wê bi rihê pêvejo heyî re yanî xwe bikevit yanî em bêjin lûtkeyên herî jor Tişta weke wargeh yanî dikeve ser milê me xebatê ku em didin meşandin wê ji her demê zêdetir ji ber pêvejo tê meşandin wêna ji me dixwaze.